Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 354. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em gihabiye hedîsa 1860ê. We enha, radiyallahu enha, ji dîsa ji dayika me Aîşe hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, ew ê jî ji pêxemberê Xwedê neqil kiriye ku qal pêxemberê Xwedê hûlî gotiye, Men mate we aleyhi sawmun same anhu weliyuhu. Kesê bimre û rojî li ser heyîn, hin rojiyên xwe negirtîn, li heya jiyana xwe de hin rojiyên xwe negirtîn û veca welî bimre, same anhu weliyuhu, eqrîbayê wî yan jî dostê wî, hejîkerê yê wî, yê wê, yê wî ka jin bi ka mêr be, yê ji ber va kare rojî bigire, ji ber va kare rojî bigire, muttefequn aleyh. Ev hedîse Buxarî û Muslim her dika neqil kirine. Û vêca Îmamê Newewî hûlî şîrove dike, dibêje, Welmuxtar cewazu sewmî ammen mate we aleyhî sewmun li hazel hedîs, ji ber vê hedîsê, yanî delîla bi delîla vê hedîsê caiz e û û sebebê tercîhê ye jî, yanî caiz e û ve teşwîq wê jî hate kirin, ew kesê ku bimre rojî ser heyîn yek de rojiyê ji ber vo bigire, yek yek di ji ber wî ve wê rojiya we rojiya bigire, ev caiz e û heta tercîha vê hatiye kirin. Wel muradu bil weliyî, mana yanî weliyê wî wa weliyê wê ji ber vo bigire, mana wê çi ye? Yanî inceq yanî Warsê wî an warsê wê mana wê ew e na el qerîbu warîthen kane ew geyre warîthen çi warsê wî meyîtê be û çi ne warsê wî be dostê wî be nasê wî be hejîkeriyê wî be kare ji ber va rojî bigire. Belê em guhayê hedîsa 1861ê. Ve an Ewf ibn Malik ibn Tufeyl ji Ewfê kurê Malikê kurê Tufeyl hatiye neqilkirin Hedîsa 1861ê dibêje enne Aîşete radiyallahu enha hedeset enne Ebdellahi ibne Zubeyri radiyallahu enhuma qale fî bey'in ew ata'in a'tathu Aîşetu radiyallahu enha enha radiyallahu teala enha dibêje enne Aîşete radiyallahu enha hedeset yanî Dayika me hûrî tiştek bi serê dayika me Ayşe de hat, enne Abdullah ibn Zubeyr radiyallahu anhuma, Abdullahê kurê Zubeyr, yanî dayika me Ayşe xweha Esmayê ye. Esma keça Ebû Bekir e, Ayşe jî keça Ebû Bekir e. Vêca Abdullahê kurê Zubeyr kurê Esmayê ye. Kurê Esmayê keça Ebû Bekir e. Bi çi dibe xweharziyê Ayşê. Bi xweharziyê me Ayşe. Vêca dayika me Ayşe an tiştekî xwe firot, mesela xaniyê xwe firot û yan jî tiştek mezin, tiştek gelek bi qîmet kir xêr, wanî bi xêranî da. Vêca ji ser wî qasê Abdullahê kurê Zubeyr yanî xweharziyê wê hûlî got. Derheqê wê de hûlî got, Wellahî letentehiyenna Aîşetu ew leehcurenne aleyha, Wellahî ya yan Aîşeyê dev ji vê vê ewa xwe berde, vê tevgera xwe berde, dev ji vê îşê berde yan jî ez ê bibim mani'ê teserûfata wê. Ez nahêlim hevqa zêde xêra bide xelk yanî qenc xêra bike û tişt vê bifiroşe û ya he bifiroşe ez ê bibim mani'ê wê. Yan yê dev ji vê kiryarê xwe, tevgera xwe berde yan jî ez ê bibim mani'ê wê. Yanî hewqo dayika me Ayşe destê wê fireh bî, destê wê fireh bî yanî dest gelî xêr û xêra dikiran û çevê wê fireh bî, destê wê fireh bî, xêr û xêra vêca xweharzê wê got bila xaleta me evqa ew ê di neke. Tişta destê xwe de hemiyê nede xelkê. Ha ez ê bi yan yê dev vê exlaqê xwe berde, vê tevgera xwe yan jî ez ê bi mane'ê wê. Qalet, vêca dayika me Ayşe xaleta wî got, Ehuwe qale hada? Hûlî got. Abdullah Hûlî got, Weya Abdullah Hûlî gotî? Qalû neam, gotin wallah Hûlî gotiya. Qalet huwa wallah huwa lillahi aleyye nezrun en la ukellime eb ibne Zubeyri ebeden. Huwa lillahi aleyye nezrun. Bila nezr bil ser me, bila ehd bil ser me en la ukellime ibne Zubeyri ebeden. Ez heta ez saxim Ez Îbnû Zubeyr re yanî Abdullahê kurê Zubeyr re yanî bi xweharzê xwe re neştexilim, bila nezir bi ser me, sûz bi, ehd bi ser me ez pê re neştexilim heta ez sax im. Festeşfe'a Îbnû Zubeyrî îleyha hîne talet el hicretu. Wextê ev yanî cudabîn, ev nepeyivandin, neştexilandin pişkê dûm kir, Abdullahê kurê Zubeyr xwe negirt yanî xweharzê wê xwe negirt, festeşfe'a yanî got, Me efû bike. Me efû bike. Hin însanê xist neqeba xwe da got bila me efû bike. Yanî efwa xwe jê xwest. Feqalet, dayika me Aîşe Hûlî got, La wellahî la uşefî'u fîhî ebeden. Got qet'îyen ez mehder û şefaeta ti kesê li derheqê wî de qebîl nakim, ez bi wî re naştexlim. Wela etehennesu îla nezrî, ez li sûza xwe û sexda xwe û ji nezra xwe nayêm xwarê û qet'îyen ez ji sûza xwe nayêm xwarê, ez ji ehda xwe nayêm xwarê. Felemma tale zalike ala ibni Zubeyr, wextê ev vêca midet dûm kir ser ibni Zubeyr de, kelleme el-Miswer ibne Mexremete, bi Miswerê kurê Mexreme re ştexilî. Ew jî zelamek eşraf e. Pê re ştexilî we Ebdurrehman ibn el-Eswed ibn Ebdiyegûs ji Ebdurrehmanê kurê Eswedê kurê Ebdiyegûs re bo her du re ştexilî we qale lehuma got wa, Enşudukuma Allahe lema edxeltumanî ala Aîşete radiyallahu anha Ez hûvî ji hewe dikim. Ji bo Xwedê hûn yanî usûlek welî çekî Ez kar bim biçim nik Ayîşê, ez kar bim biçim nik xaleta xwe, cem xaleta xwe. Yanî ez biçim huzûra wê, ez ê dilê wê xweş bikim. Fe inneha la yahillu leha en tenzire qati'atî. Çimku ji wê re jî ne helal e, yanî ehda cudabîna me kirî. Yanî min re neştexile. Ev jê re ne helal e, xaleta min e, ez xwehorziyê wê me. Heqîqeten xwişk û birayên ezîz, malê me zarokên dayika me Ayşe çênabîna, zarokê wê çênebibîn, vêca kunya wê çi bî, yanî leq kunya wê navê navê yê wê çi bî, Ummu Ebdillah, yanî dayika Ebdullah, yanî hewqa heş Ebdullah dikir xwehorziyê xwe, yanî kiribî wey kurê xwe, wey kurê xwe, gotin Ummu Ebdillah, yanî yanî. Malima kurê xwe ho wê bî, welê Hac Abdullah tê lê belê ev meseleyê hûrî neqeba de derbas bî. Ew jî mirov in, ew jî însan in. Feeqbele bihî l-Miswer we Abdurrehmanî veja Miswer û Abdurrehman ketin pêşiya Abdullah û heta îstezena ela Ayşete heta hatin ber deriyê mala Ayşê izin jê xwestin, feqala, gotin, Esselamu aleyke ve rehmetullahi ve berekatuhu, got silama Xwedê û rehma Xwedê û bereketa Xwedê ser te be, Enedxul, em bêyî mal va, izin heye em bêyî mal va, qalet Ayşetu udxulu, Ayşe got kerem kin werin. Qalû kulluna, got em hemî, negotin Ebdullah jî rehme ne, got em hemî bêyî, qalet neam, udxulu kullukum, got belê hemî werin. Wela te'lemu enne me'ehuma ibn Zubeyr, nizanî Ibn Zubeyr nik wa ye, nizanî Ibn Zubeyr jî bi wa re ye, felemma dexelû, wextê hatin mal va, dexele Ibn Zubeyr el-hicabe, Ibn Zubeyr jî û daxilî pişt perdê bî, pişt perda dayika me Ayşe. Malê me weye qebîl kirin lê belê diya me dayika me Ayşe pişt perdê re diştexile. No mesela mêro re rûnane sohbetê nake. Ha pişt perdê de û vêja Abdullahê kurê Zubeyr wextê çû mal va û xwe avêt pişt perdê de. Malê me xweleta wî ye. Fe'teneqa Ayşete radiyallahu anha û xwe li stoyê dayika me Ayşe werand, xwe li stoyê xweleta xwe werand, we tefiqe yunaşiduha we yebkî. Dest pê kir got tu bi Xwedê kî te me efû bikî, tu bi Xwedê kî te me efû bikî û dest girî kir. Abdullah her girî, her got tu bi Xwedê kî te me efû bikî. We tefiqe l-Misweru we Ebdurrehman yunaşidaniha illa kellemethu we qebilet minhu. Vêca wê hûnê re Mîswer jî ew ê ku reh wekû Mîswer û Ebdurehman jî. Û sond bi Ayşe dan, got tu bi Xwedê kî, tu bi Xwedê kî, tu pê re biştexilî û tu wî uzra wî qebîl bikî, tu wî bibexşînî. We yeqûlanî hûlî digota, Inne nebiyye neha amma qed elîmtî minel hicretî. Ya dayika me, tu bi xwe jî zanî Pêxemberê Xwedê ji qutan ji qusandina eleqa ji mumina Men'a kiriye. Yanî mu'min divê men'a xwe ji hev di nekine, ji xwe ji hev di nebirin. Tu bi xwe jî zanî Pêxemberê Xwedê men'a û meş vê kiriye. Wela yehillu li muslimin en yehcura exahu fewqa selasi leyalin. Ne helal e ji bo misilmanekê ser sê roja ra ji texaliya xwe bibiriş misilmanekê di. Û ev xweharzê te jî. Felemma ektharu ala Aişete minet-tezkirati wet-tehrîc. Wextê ku vêca şûr kirin, zêde ştexilîn û bi Ayşe re mine tezkîretî we tehrîr, ev ayet û hedîsên he bîra wê anîn û gotin ev tiştik ne baş e hûlî û hûnî hûn jî enirî, hûn hevdu re napeyivî. Wextê hûlî çêkir, tafiqe tuzekkîruha tuzekkîruhuma we tebkî we teqûl. Vêca ew ê jî dest pê kir. Bîro wo hin tişt anîn û ew jî girî. Dayika me Ayşe jî giwete qûl hûrî digota, Înnî nezertu, me me ehd daye, me nezir kiriye ser xwe, we nezru şedîdun, nezir ne tiştê hirrawî re ye, nezir yanî ehddayî ne tiştê hirrawî ne tiştê sivik e, tiştik dijwar tiştik yanî zehmet e mû pêlî bike. Felem yezala bîha hetta kellemet ibn Zubeyr. Man pêva man pêva heta bi Ibn Zubeyr re yanî bi xweharzê xwe re ştexilî. We'tenexet fî we'eteqet fî nezriha zalike erbeîne reqebeten ji bo vê nezra xwe ku nezra xwe şikênandî ehda xwe nanî cih 40 ebd 40 kûle azad kirin 40 kûle azad kirin. Xwişk û birayên ezîz malîme gora ayeta Quranê jî yekê sondekê bixwe sondekê bixwe piştî wê sonda xwe Bişkêne, neyne cih, neyne cih, yê çi bike kefareta wê sondê bide, bide. Keyfar, kefareta wê sondê çi ye? Yê an ebdekê azad bike. Heke îmkanê wî nebe, yanî nekor bi ebdekê azad, elhamdulillah zemanê me de ebd tinîne. Em bêje hebya vêca malûme ebd giran in û bikire û azad bike. Yê yê nekor bi ebdikê azad, îmkanê wê tine be, yê 10 feqîra yan 10 roja, yanî her feqîrekê 10 roja têr bike, sibehê û êvarê xwarinê bide tê têr bike û yan jî 10 feqîra bi cil bike. Yanî 10 feqîra rojkê de yan jî feqîrekê 10 roja xwarinê bide tê yan jî wa 10 feqîra bi cil bike. Perû bike, bi cil bike. Heke qato wê ji vê jî nebire yê sê roja rojî bigire, sê roja rojî bigire. Vêca dayika me Ayşe 40 ebd vê ji bo vê nezra xwe ji vê ehda xwe ya neaniyê cih, nedomandî 40 ebd azad kirin. We kane tezkuru nezreha ba'de zalike fetebkî. Piştî wî qasê jî ev qo kefareta wê jî dayî û carna bîra wê ev tehto, ev ehda xwe şikênandî tehto digiriya heta tebulle dumu'aha ximareha heta hêstirên çavê wê kefiya wê xofka wê kefiyayê xofka wê şil dikir hewqa digiriya. Rewahul Buxarî ev hedîsa Îmamê Buxarî neqil kiriye Xwedê jê razî be. Xwişk û birayên ezîz, malîma dayika me Ayşe zanî misilman ser sê roja re sê roja re ştexaliya xwe ji misilmana nabire, eger bibire ev guneh e. Lê belê ji bo tiştek ne ku dunyewî, ne ji bo tiştek dunyewî, ji bo tiştek uxrewî, ji bo tiştek dînî mû kare ştexaliya xwe şêkê bibire. Ştexaliya xwe pê re neştexile. Ji bo ştexal bo mesela ji bo tiştek dînî, ji bo sebebek gerekçeyek dînî û uxrewî. Vêca dayika me Ayşe mudaxela xweharziyê wî ku Abdullah e xweharziyê wê mudaxela wê li derheqê vê meselê de tiştek muxalifê dîn dîtiye. Yanî ev malê min e, min bi ve ez ê bifroşim, bi ve ez ê ez bikim xêr û xêrat, çi eleqa te ye tu bî mane'ê îşê me? Ev tiştek yanî mudaxeleyek dînî qebûl kir, ji ber wê qasê ştexaliya xwe jê birî. Yanî lazim e min hûrî fêhm bike. Belê, hedîsa 1862. Ve an Uqbete bni Amir radiyallahu anhu, ji Uqbeyê kurê Amir hate neqilkirin Xwedê jê razî be, enne Rasûlallahi, dibêje Pêxemberê Xwedê xerece îla qetla Uhudîn, piştî heşt sal ser herba Uhudê re derbas bîn, ser herba Uhudê re derbas bîn, Pêxemberê Xwedê ço nik şehîdên qebrên şehîdê Uhudê. Ew ên Uhudê de şehîd bî, Pêxemberê Xwedê çû cem wa, ba'de semanî sinîne, piştî heşt salan. Kelmuwedde'î lil ehyai wel emwat. Heş wekî welî, heş wekî xatirê xwe hem ji saxa dixwest, hem ji miriya. Yêqîn Xwedê pê dabî zanîn ku yê wefat bike, vêca hem xatirê xwe ji miriya jî dixwest û ça ser meqbere û ser qebra şehîdên Uhudê û hem jî ji saxa xatirê xwe welî bi awakê xatirê xwe dixwest. Thumma tala'a ila al-mim Thumma tala'a ila al-minberi piştî hingê çû ser me çû ser qebra eshabul Bedrê eshabê Uhudê şehîdên Uhudê ji we re dua kir. Ji we re dua kir û vêca piştî hingê Thumma tala'a ila al-minberi piştî hingê çû ser hot Mescida xwe de çû ser mînberê, çû ser dorkê xutbê. Feqale hûlî got, Inne beynî înnî beyne eydîkum feratun. Ez ê pêşiya hewe bar bikim. Yanî ez ê pêşiya hewe bar bikim ji vê dinyayê. We ena şehîdun eleykum. Ez ez ê şehdebînê li ser kiryonê hewe kiryarên hewe bikime. Şehdebînê bidime li ser kiryarên hewe. Yanî Ka hewa dînê Xwedê spehî pey onya, pey nonya ez ê şehdebînê bidime li huzûra Xwedê, we înne mew'îdekumul hewdû em ê li ser hewza Kewserê bikî hev înşallah. Hewza Kewserê yanî hewzik ya cinetê yanî ovik ya cinetê ye û ew tê heta tê ber mehşerê jî, hewz mehşerê jî heye, piştî mu'min ji hesabê xilas bin çin ser wê hewzê digihîn hevûde li wê dê vedixwin êdî ti ca têhn nabine. Em ê Xweda heskê randewa me ser wê hewza Kewserê ye. Ve înnî le enzuru îleyhî mîn meqamî haza ez ji vê dê seyra wê dikime. Nuhu pîşçavê min vane û heç e nuhu dibînime wê dê. Ela ve înnî lestu exşa eleykum en tuşrîkû. Guhê xwe spehî bidin me. Pêxemberê Xwedê xwe dibêje, Werê ser dorkê xwe bê. Guhê xwe spehî bidin me, ez derheqê hewe de ji şirkê natirsîm. Ez natirsîm, natirsîm ku hûn piştî min bibî mûşrîk. Hûn dîsa bibî sanamperês û wey bav û bapîrên xwe bibî mûşrîk. Ez ji vê natirsîm e. Welakin exşa eleykum ed-dunya en tetenafesûha. Lê belê ez ji bo hewe li derheqê dinyayê de tirsîm e. Hûn dinyayê de berhev û bezî. Malê dinyayê û zewq û sefa konfor û debdeba dinyayê de hûn berhev û bezî û vêca ew hûn axireta xwe ji bîr bikî. Dinya hewe yanî axireta hewe hewe bide ji bîr kirin. Ez vê de tirsîm derheqê hewe de. Qale. Fekanet axire nazretin nazartuha ila Rasulillah. Vêca Uqbeyê kurê Amir dibêje ev bî cara Dara cara axirîn, dara cara dûvahiyê ku min li pêxemberê Xwedê nêrî. Piştî vê min vana pêxemberê Xwedê min dît, serdorkê xwe bê, êdî piştîngê min nedît. Nexweş ket û ket mala xwe de, êdî min nedît heta wefat kir. Fekanet axire nazretin nazartuha ila Rasulillah sallallahu aleyhi ve selleme muttefequn aleyh ev hedîse he Buxarî û Muslim her dika neqil kirine. Xwedê ji we razî be. Ve fî rîwayetin, vêca gora rîwayetik de hûrî dibêje pêxemberê Xwedê, Welakinnî exşa aleykumud dunya, ez ji bo hewe ji dinyayê ditirsîm, ji bo hewe ji dinyayê ditirsîm, en tenafesû fîha, hûn li tê de berheva bezî. Hûn dinya ew bija ew bila ya min be ev ya min be filan hûn mesela li meqam û mewqi'ên dinyayê de jî meqam û derecên dinyayê de jî weke siyasetê weke tiştên hûn li memûriyetê an malê dinyayê hûn berheva bezî we teqtetîlû hûn bigirî şer ser û hevdê bikujî fetehlîkû hûn vê cawalî vê owayê biçê helakê kema heleke men kane qeblekum Ku çawa yên ji beriya hewe çayên helakê, bi vê awayê hûn jî biçê helakê ez ji vê ditirsîm. Qala Uqbetu, Uqbe hûlî got, Fekane axire ma raeytu Rasulallahi alel minber. Ev cara hebî cara dawiyê û cara axirîn ku min Pêxemberê Xwedê ser mînberê dîtî. Ve fî rîwayetin qale, rîwayetek di de Pêxemberê Xwedê hûlî gotiye, Înnî feratun lekum, Ez ê pêşiya xwe bar kim ji vê dinyayê, we ene şehîdun aleykum, ez ê şehdebînê, şehdebîn, şehde, şehdebînê derheqê hewe de bidim, we înnî wellahî le enzuru îlâ hewdîl ane, wellahî enûhû li hewza xwe dinêrime, hewza Kewserê, enûhû pîşe bi min vane ez lê dinêrim, we înnî qed utîtu mefatîhe xezaînil erdî, we mefatîhel erdî, Rebbil alemîn, Meftên xezînên rûyê erdê, rûyê ser rûyê erdê xezînên yanî îmkan û nîmetên ser rûyê erdê meftên wa dane me, yanî dane ummeta me, ew mefatîhel erdê yanî meftên em bijî memleket û qit'e û herêmên dinyayê hemî kirine nasîb yanî dinyayê dane me û yanî kirine yê bike nasîbê ummeta me, we înnî wellahî ma exafu aleykum en tuşrîku ba'dî, wellahî ez sond dixwim Ez el derheqê hewe de natirsîme ji şirkê ku hûn bibî muşrik, bibî kafir piştî me, welakin exafu aleykum en tenafesû fîha, lê belê ez ditirsîm hûn ji bo vê dinya he, ji bo dinya fanî, ji bo nîmetên dinyayê û zewq û sefayên dinyayê hûn ber hev re bibezî, hûn axireta xwe ji bîr bikî, ez vê ditirsîme bêhtir. Xwişk û birayên ezîz, bila vê de bisekine heta dersê kiyama ya de bimînin xêr û xweşiyê de.